هشکسالی لعراق بتنه لپارێزگەها نەینەوە و سەلاح الدین و هەرێما کوردستانê vegirtiye. Li başûr û navarasta Iraqê baranên baş barîne. Kêmiya hatina baranan rengê deşta neynewa guhoriye û zeviyên dexlî wekû tête dîtin ku berhemekê baş pêve nehatiye û bûye sedema wê çendê cotiyar zerermend bin. Li Bakurê Rojhilatê deşta neynewa û li qeza Hemdaniyê ji ber kêmiya baranbarînên ev salek û kêmtir ji 205 milîman hatibûn bûye sedema wê çendê berhemê cotiyaran gelek kêmtir lê bihêtin berawir digel salên borî û kualitiya dexl û danî gelekiya baş nebîtin. Lewma cotiyarên evê deverê dixwazin hikûmet ev sala ewan qerebû biket ji ber evê ziyana li we keftî. Candin ev sala newa ku salên bûriye, ev sal berhem gelek kêm e. Egerên serekî gelek baran nebarîne û xala duê harîkariya madî bû cotiyaran jilayê hikûmetê ve jî nîne. Xwedê ev sala newa ku çi salan e jilayê berhemê candinê ve ev sala hişkesalî ye. Berhem heye lê newa ku salên bûriye. Harîkarî ji aliyê hikûmetê venîne, ne harîkariyê dikin bû berdestkirina tovî û ne kîmyayê. Çi harîkarî nîne. Niha li dema sayîl û berhemên me werbigirin, wesa nabit ku em sûdekê baş jê bibînin. Rêveberê fermangeha çandinê li parêzgeha neynewa wesa bû dengê Amerîka diyar ketin ku heta nûke çi pêşinyarînên cotiyar bihêne qerebûkirin lê ew dê jilayê xwe ve hewl den bi rêka Wezareta Çandinê harîkariya cotiyaran bikin. طبعا لحد الآن لا يوجد شيء Heta nûke tiştek diyar nîne derbarê qerebûkirina cotiyaran. Her ji bo zanyarî planên çandinê yên Iraqê cawazin li gel parêzgeha neynewa. Baranbarîn li başûr û naverasta Iraqê gelek baş bûn. Lewma berhemê wan jî baş bû. Ew parêzgehên tûşî hişkesaliyê bûyne Neynewa û Kerkûk û Salaheddîn e. Lewma em dê pêşniyazekê bo Wizareta Çandinê bikin da ku gengeşê li ser vî babetî bikin. Divêt qerebûya wan cotiyaran bête kirin ewên hişkesaliyê ziyan gihandiye wan. Dê hêta zanîn ku Putinê li deşta neynewat sala borî da zêdetirî 1 milyon tan sayloyan genim ji cotiyaran wergirtibû û 517,000 tanên cehî. Lê ev sala ji ber kêmiya baranbarînan di werzê zistanê û biharê da dihête pêşbînîkirin ku 395,000 tanên genimî bihêne wergirtin û 11,000 tanên cehî. Kawa Emerdengê Amerîka, deşta Mosul.